Her wisa wekê ku serê Amediyê qasê salekî bû ji ber di peşmerge were bisekine hazirtî hatin kirin. Hazirtiyên ku wek erazî hemû hatibû mayîn kirin. Gor pêwîstiyên ku li peşmerge bixe silah hatibûn cihkirin. Silahên giran, silahên ku wekî suîqastê, qarna, zavros, şiyar hatibûn cihkirin. Biyara ku serê Metîna Qewimê ku pênc peşmerge li wesayîtê de şehîd ketin bi roketê cureyekî ku jê re dibêjin Şimel ji bo hazirtiya ku serê Amediyê bêkirin bihara 2020 li Rojava da hat û tepê hakyarî cihkirina wî çîbû. Wekê perwerda wî li Şehîd Mahîr ku ê hatibû dîtin gor wîya hatibûn sazkirin rêkirina wan li tepê hakyarî çîbû. Wî deqekî ser silahê bû tam nizanim lê ama wekê ku ez dizanim berpirsyarê birîmê Harûn Dersîn û Özgür Rojava li ser wî silahê bûn. Ev silah taybet ji bo aracên zirxlê veya ku piyadeyî were gulê wî roketê wî hene. Biyara suîqastê jî gor ez dizanim wekê ku devera serê Amediyê hatiye kirin rûbar e. Rûbar wekî qarnasî li wir bû. Tabii ku peşmerge xwest were li wir saet 6 seherê 6:15 şer dest pê kir. Ez wî demê li qarargehê bû. Qarargehê da wekî fermandariya eyaletê sahayê nîqaş pimrar çîbû ji bo ez biçim lê bixim. Ji bo vîya jî sê roketên konkurs tehdîka wî min girt ez çûm serê Amediyê. Talimata ku ji min re hatibû mayînên ku li wir hene ez peşmerge de biteqînim û füzeyan lê bixim. Bes ji ber peşmergeyên ku wekî Kurd wekî birayê min vicdana min qebûl nekir, ez nerehet bûm. Ji ber vîya min cîhaza xwe girt, talimatên ku wek ji min re hatin alî fermandariya eyaletê Pilanc Suruç ve Berxwedan Garîsî ve min guhdar nekir, min cîhaza xwe tepand. Ez vî rojê min lê nexist. Ev jî bu sebebê ku navbera me de nexweşiyekî pir mezin derkeve. Ji ber vî sedemê ez ji pekekî qutbim.